Partia Boris Eroc e Conseil Europae Charles Michel, u Serok a Komisyon e Yekiti Europae Ursula von der Leyen, le ser nave 27 walatin endamin Yekiti Europae, Serdana Ankara e kirin. Serdana Serokin Conseil u Komisyon e Yekiti Europae Charles Michel, u Ursula von der Leyen, dikada navne teveyi de jigelek aliyan ve binerin u perspektifin cuda hat nırhandın. Lemjara Sereke Yaku derket peş, jinavaroka hevditine zeydettir, Bereziya lehemberi Ursula von der Leyen hat kırın bu. Ev Bereziya her du meyran alhemberi Ursula von der Leyen'i de haman demeyde nezikatya pergalaku nunertiya ve dikinci bağvayeki eşkere rad haber çavan. Dve evditine de carek edin derket oleku demokrasiya Avrupa'yı dibinga hakhode çıkas şekliye uj rejimin mezojini necudatire. Lemjara me ne Bereziya lehemberi Ursula von der Leyen hatiye nişandane. Jukha her du meyran ku mohra khue ve Bereziya xistin jihela eşmendiye ve khuadi nezikatiye ke mezojinine. Emşaj ve acebmayi neminin. Beguman ev evditina ku bi Erdoğan re pekat jaliye gelek kesan ve hatnırkandın uşiro vekirin. Lede Dahuyanyan deji ku derbare evditine de hatindayin jinavaroka evditine zedetir liser sedemin webun. Serokên Konsey û Komisyona Yekîtiya Ewropayê ji bo nermkirina danûstandinên xwe yên bi rejima Erdoğan re pir tên rexnekirin û beriya vê hevdîtinê jî ev rexne êdî gihîşt bûn radayeke bilin. Bêguman di bingeha van rexneyan de mijarên ku mafê mirovan û serweriya hukûkê elaqedar dikin derdikevin pêş. Lê di rastiya xwe de ji vê zêdetir lehemberî tehdîdên Erdoğan bêhelwestiya Yekîtiya Ewropayê tê rexnekirin. Lewma di daxuyaniya piştî hevdîtinê de nirxandinên hatin kirin ji bo van rexneyan bersiv bûn. Ji ber vê yekê jî her du serok bi taybetî û dubareyî gotin ku mafê mirovan demokrasiyê û hukûk ji bo wan gelekî giring e. Lê çi karên kesên wisa giringiyê didin mafê mirovan li gel rejimeke wisa bi awayekî eşkere mafê mirovan binpê dike heye. Ji ber vê yekê hevdîtina bi Erdoğan re hat kirin ne li ser binpêkirina mafên mirovan li ser mijarên ticarî û berjewendiyan bû.